دەمەکە لایەنên پەیوەندیدار وەکو کولîja perwerdeakrê û destgehên mîrî û parlamentarên deverê mijîlî projeyekê ne ji bo damezrandina Zankuya Akrê. Ke niha zûr li mercên pêtivî ji bo danana Zankuyê li Akrê diberhevin. Pengova tonu ke destpêkîne razamendî divên, razamendiya Encûmenî Wezîran divêt, Wezareta Xandina Bilind divêt, razamendiya her du serokê Zankoyê divêt ya Duhok û Zankoya Polîteknîk. Edgel hindek layanê dîtir ku ev Zankoya ev bibîte be. Bes tiştekî boş e hatiye kirin. Xwendkarên kulîja perwerde li Akrê bi damezrandina Zankuyê li vê deverê. Kesnûrê sê qezan li xwe digît ew jî qeza Akrê û Bardereş û Şêxan e. Di vê qeyranê de bi fakterekê giring dide nezanîn ji bo berdewamiya xwendina xwendkaran. Bajarê Akrê giringiyeka xwe hey taybet bi qutabiya çûnke barê wan ê aborî zûrê xirab e. Badel biçine dervey bajarê bixwînin dê li bajarê xwe xwînin û zûr dê bûya wan dê baştir bî. Qutabiyeka Kulîja Zanso perwerdeya Akrê gelek bê xweşhalim ke eger kulîja me bibîte Zanko. Çunki eger bibîte Zanko vê guman dê geleka sûdmend bît bû qutabiyan û sadêşên rejeka pitir ya qutabiyan wergirin ji deverên cuda cuda û xeseten vî wextê jî yanî bû qutabiya zora bi zehmeteke hatin û çûnê bikin û ji cihê dîr bên bû Zankoyê. Zanko dê gel çünkü ji ber ku dê geleka sûdmend bît bo her xelkekê gelek yani xeseten ظروفت نوکه گلک مالت هنگ نشین مالت خو چکرت خو فرکن باجرش دربه. Akrê xudan dîrokeka hezrî û rewşenbîrî û kultûriya giring e li ser astê behrînan û Herêma Kurdistanê û PTV bi Zankuyekê heye ji bo zêdetir akadîmîkirina wan şiyanan li vê deverê.